Guhdarên hêja û delal, siba we bixêr, ez Seyran Ehmed di koşeya teknolojiyan de bi we re me. Mijara xeleka me îro li ser mobaylê iPhone e. Ji bo vê yekê em carek din çûn cem birêz Mihemed Ehmed ji bajarê Qamişlo û ji me re li ser mobaylê iPhone bi rengekî giştî axivî. Çi erênî û neyêniyên vî cîhazî hene? Siba bixêr, ez Mihemed xwediyê mehela MG a mobayla min ji Qamişlo. Îro em ê ji wer ser mobaylatê iPhone biştexilin bi şekil am, selbiyatê wê û îcabiyatê wê. Em ê pêşî ser îcabiyata biştexilin. Mobaylatê iPhone tiştin wa hene di mobaylatê di tune ne wek meselen şaşa wê na gelkî safî ye, elwanê wê na gelkî baş in, meyza elwanê RGB tê hene. Xeyrî wilo Çavê me ro naeşîn çi qeysî gog li ser mobaylê ma. Sir'eta enternêtê di fûl e, siwan teseffuh bi wele çat bi. Mualicê wê na gelekî xurt e, ji telîfonê ê gi pêşî derketine wek iPhone three heya gi di iPhone six derkeve giş mualicê wana xurt in. Kamîra wê na a emamî û a xelfî her du gelkî safî ne. Exlebê kamîra xelfî sûretê wê na safî ne, dengê wê gelkî safî ye. Dengê ê tescîlê jî û dengê ê mayk û hîtfon herdu. Betarya wê na jî gelkî baş e. Yanî bi eksî telîfonatê din in. Tu diri mehelek enternet ya merkezek enternet ku bi telîfonê xwe diwesilîn ser wayfî yanî betarî zû bi zû dixwe. Eksî ya mobaylayî yanî betarya wê xwe digire sê çar saetan rast ser hev dimîne. Şebeka wê wayfî ku şebeke enternet li dora te hebû wê bileqitîne. Hesran ê xurt. Yanî şebeka wê ne xurt e û gok şebeke girt nema Wi-Fi difesile. Şebeka îtîsalê jî gelkî baş û gelkî xurt e û dimînî yanî ji xeyrî xwe çêtir e. Evana giş îcabiyat bûn. Ana em ê ji we re qala selbiyata bikin. Selbiyatê wê na meselen dengê baflê wê na ew wextê tu musîqa disemeyê ewaya gelekî kêm e. Dengê wê kêm e exlebê wana semaa îstemal dikin ji bo wilo yanî bafle dengê wê kêm e. Blotosê wê na tune ye. Alem diriya CDya ma CDyar dadixin blotos dadixin hinek mobaylat zabitin hinek nazabitin heseb isdaratê wan heseb mesder. Divê hesran irsalat diriya ema bernamcê ê şêr ît be ew bernamcê Ê WhatsApp û Facebook wan di riya înternêt re. Tişkî wî dîne baş heye, hecmî wî na baş e bes wezna wî giran e bi muqareneten ji mobaylatê de re. Tiştekî dî jî heye di vir de gelek alem ji bo wilo iPhone îstemal nakin. Çi mobayla iPhone heye ku tu bernamec û strana û tiştê wilo daxe hesren emailekî Apple ID ji te re lazim e. Ev emailê Apple ID Çêkirina wî hebkî zehmet e ji bo wilo alem gazina jê dikin. Bes ew bi şekil am yanî xweş e ku emailê te hebe tiştekî wilo zehmetî tune yî. Ji xeyrî wilo iCloud heye. iCloud jî nefsa Apple ID bes emailkî baş heye. Ew aya dihêle ku te îhtîfazê weke bi nisxakê ji xwe re çêke jêr dibê dihêle tu ji xwe re back upekê ji mobayla xwe gişîr çêke. Bes ew mişkilak tê heye. Meselen ê iCloud derbasî iPhone kir divê hesren emaila wî passworda wî hafiz kiribê. Ji ber ku password hafiz nekiribe ey bi tehdîs ji mobayl hat xwestin yan ey tiştekî din hesren wê dawa iCloud bike û ge telefona te iCloudê wê te passworda wê nizanibe ew ma mişkil e. Yanî îhtîmal heye telefona te wilo bimîne. Em ê vegerin ser enwaê wana. Enwaê iPhone, iPhone 3 heye, iPhone 4 heye, 4G heye, 4GS heye, 5 heye, 5S heye, 6 heye, 6 Plus. Ev tiştê haliyên ê li sûkê ceme daketine. Zakîrê wana îxtîlaf dibin. Meselen zakîra heye a edna jî 8 heye heya gogite 34 derkeve û spas ji we re.